Silav hevalno, hûn bi xêr hatin. Em bi derseke din dîsa bi hev re ne. Heval em ê di vê dersê de li ser dema bê bisekinin. Berî ku em derbasê mijara xwe bibin ez dixwazim çend tiştan bibêjim hevalno. Me heta niha di kanala Hîngeha Kurdî de 21 heb vîdeo çêkirine. Bi vê vîdeoyê re ji bo asta duyemîn û asta sêyemîn dibe 23 heb vîdeo. Ev tê çi wateyê? Ev tê wateya ku me 22 heb dersên Kurdî çêkirine. Hevala min ji bo kesên ku qet bi Kurdî nizanin jî min şeş heb vîdeo çêkirine. Piştê ku em bibêjin demên pêş de em hîn zêdetir vîdeoyan çêkin yan jî em bibêjin em asta duyemîn û asta sêyemîn em biqedînin ez ê bala xwe bidim ser wan vîdeoyan jî ji bo kesên ku qet bi Kurdî nizanin yanê ji bo kesên A1 û A22 yan jî em bibêjin ji bo kesên asta yekemîn yên ku qet bi Kurdî nizanin. Hevala me got em ê di vê dersê de li ser dema bê bisekinin, li ser dema bê her wekî me li vê derê nivîsiye dema bê. Hevala me heta niha di kanalê de me me ji bo demekî tenê me vîdeoyek çêkiriye ew jî ji bo dema niha û dema fire me yek vîdeoyek tenê çêkiriye. Bi vê vîdeoyê re li ser deman ev dibe vîdeoya duyemîn bi rastî em gav bi gav pêş dikevin. Hevala dema bê çi ye? Dema bê gava ku em ji bo pêşerojê yan jî ji bo siberojê em planekê çêdikin em dema bê bikar tînin. Yan jî em dikarin wiha jî bibêjin ev rawe ev dem ji bo karekî ku hê pêk nehatiye em bikar tînin. Yanî em niha ji xwe re planekê çêdikin em dibêjin ku em ê hefteya bê bi hevalên xwe re yan jî bi malbatî em ê biçin sînemayê. Yan jî em ê ji hevalekê xwe re bibêjin yan jî ji malbata xwe re bibêjin em ê dawiya hefteyê yan jî sibehê yan jî du sibehê êdî dem fireh e. Ji ber ku gava ku em dibêjin pêşeroj demekê fireh e em vê demê bikar tînin. Hevalno dema bê de her wekî demên din em hinek cure lêkeran bikar tînin. Lêkerên hevedudanî, lêkerên xwerû, lêkerên pêkhatî bi taybetî lêkerên ku bi pêşkiran pêk hatine em bikar tînin. Em ê niha li ser vê bisekinin hevalno ev bi rastî jî mijareke girîng e. Lêkerên ku bi pêşkiran pêk hatine em vê demê de em çawa bikar tînin erênî û neyîniya wê em ê li ser bisekinin. Hevalno em ê bi giştî li ser vê demê bisekinin hem awayê erênî hem jî awayê neyînî. Hevalno dema bê çawa pêk tê em niha lê binihêrin û yek bi yek ser bisekinin. Me li vê derê nivîsiye awayê pêkhatina dema bê. Awayê pêkhatina dema bê yanê awayê çêbûna dema bê ev dem çawa çêdibe. Binêrin hevalno ev girîng e. Em vê dema bê em çawa çêdikin amrazên dema bê ê yan jî dê hevalno em van her du amrazan em bi kar tînin. Bi taybetî ê zêdetir tê bikaranîn. Me yek bi kar anî, me got amrazên dema bê. Piştre li vê derê zêdek heye, zêdek. Piştre hevalno qertefa raweya fermanî bi. Piştre rayeka dema niha ya lêkerê. Piştre cinavkên kesandinê. Me çend heb hêman bi kar anîn? Yek, du, sê û çar. Nexwe hevalno dema bê bi çar hêmanan pêk tê. Heke em van çar hêmanan bidin ser hev em dema bê pêk tînin. Îcar em nav îcar em nav hevokê de em lê binihêrin hevalno em çawa bi kar tînin. Mînak me li vê derê gotiye mînak ez ê biçim Agiriyê. Binihêrin hevalno gava ku em dibêjin ez ê biçim Agiriyê li vê derê ê. Ê li vê derê bû çê bû amraza dema bê. Piştre qertefa raweya fermanî bi. Binêrin piştre çi bû? Piştre cînavka kesandinê im herî dawî çe li vê derê hevalno. Rayeka dema niha ya lêkera çûnê çe me li vê derê bi dest xist. Di vî awayî me ev her çar hêman pêk anî û dem derket holê. Ez ê biçim Agiriyê. Yan jî tu yê biçî Agiriyê. Heval ez ê biçim çima li vê derê ê ye li vê derê yê ye? Ji ber ku binêrin cînavka ji bo kesê duyem ê ye kijimar bi çi qediya? Bi dengdêrê qediya, bi dengdêra ê qediya. Ji ber vê yekê tîpa pevgirêdanê ye me bi kar anî bû tu yê biçî Agiriyê. Li vê derê jî me got dîsa yê li vê derê. Amraza dema bê yan jî ji vê re çi dibêjin? Dibêjin daçekên dema bê. Daçek wekî daçek jî mirov dikare bibêje, wekî amraz jî mirov dikare bibêje. Me got tu yê biçî Agiriyê. Bi li vê derê me got Qertefa rewaya fermanî piştre evano î li vê derê heye. Ev jî cînavka kesandinê çe li vê derê Rayeka dema niha ya lêkera çûnê vî awayî me dem çêkir, me dema bê bi dest xist. Tu yê biçî Agiriyê. Heval hûn dikarin li mijara dema niha jî binêrin. Li wê derê rayeka lêkeran ya dema niha ça tê bi dest xistin. Min dema niha da jî behsa wê kiribû. Hûn dikarin wê derê hinekî din berfiretir lê binêrin. Em rayeka lêkeran em ça bi dest dixin ya dema niha. Wekî tê zanîn niha du heb rayekên me hene. Yek rayeka dema niha yek jî rayeka dema borî. Du heb rayekên me hene. Ew ê biçe Agiriyê. Li vê derê ê hewano amraza dema bê, bi li vê derê qertefa rewe fermanî, e cînavkê kesandinê, çe jî li vê derê wekî me got rayeka lêkerê ye. Li vê derê Agirî jî Cihê ku em ê biçinê. Em ê biçin Agiriyê, li vê derê dîsa ê amraza dema bê, bi qertefa raweye fermanî, li vê derê in, me got çiye cînavka kesandinê ji bo pirjimarî hevano çiye jî rayeka lêkerê, rayeka dema niha ya lêkerê. Em ê biçin Agiriyê, hûn ê biçin Agiriyê, li vê derê ê dîsa amraza dema bê, bi li vê derê qertefa raweye fermanî, in. Cînavka kesandinê çe reyeka lêkerê a girêjî dîsa cihê ku em ê biçinê. Ev ne bire ser evan, ev navê bajar e. Em ê biçin Agiriyê. Li vê derê dîsa ê amraza dema bê bi qertefa raweya fermanî ne in. Cînavka kesandinê çe ji li vê derê rayeka dema niha ya lêkera çûnê. Li vê derê dîsa Agiriyê cihê ku em ê herin. Wekî di îngilîzî de jê re dibêjin place, cihê ku em ê herin yani cih. Hevala me got di heb amrazên dema bê hene yan jî di heb daçekên dema bê hene ê yan jî dê. Em dikarin di şûna van de ê de em dikarin dê jî bi kar bînin. Mesela çawa? Ez niha vê jê bibim, em dê binivîsin, em dikarin bi vî awayî jî binivîsin. Hevala ji bo amraza dema bê dê jî tê bikaranîn. Çawa ku em dibêjin Ez ê biçim Agiriyê, mirov dikare bibêje ez dê biçim Agiriyê. Tu dê biçî Agiriyê. Ew dê biçe Agiriyê. Em dê biçin Agiriyê. Hûn dê biçin Agiriyê. Ew dê biçin Agiriyê. Em dikarin bi vî awayî jî bi kar bînin, ti pirsgirêk çênabe. Ji ber ku me got amrazê dema bê dihebin, ê ye, yek jî dê ye, îcar tercîh li ser me dimîne em kîjan ê bi kar bînin. Em dikarin bi kar bînin. Em dewam bikin hevalno. Mînak li vê derê ez ê hinarê bixwim. Binêrin me hê hinar nexwariye. Yanî min hê nexwariye ez ê bixwim. Yanî kengî ez ê bixwim? Belkî saetek şûnda, belkî hefteya bê, belkî saleke din, belkî qet çî nexwim. Lê plana me xwarin e ji bo dema bê. Dilşayê pirtûkê bixwîne. Dilşayê kîngê bixwîne ne diyar e, belkî saetek şûnde, belkî sibê, belkî hefteya bê yan jî dema wê zêde diyar nîne. Lê pêşeroj e, plan ji bo pêşeroj e. Solînê werzîşê bike. Mîrzayê bibe endezyar. Gava ku em dibêjin Mîrzayê bibe endezyar, li vê derê hevalin pêşerojeke fireh heye. Dê kîngê bibe ne diyar e lê dê bibe. Planek hatiye çêkirin. Mîrzayê bibe endezyar. Em ê gundê xwe ava bikin. Em ê gundê xwe ava bikin. Hevala bi taybetî min li vê derê lêkera avakirin min bi kar anî. Em lêkerên hevedudanî, lêker, lêkera avakirin hevalno, lêkera avakirin lêkereke hevedudanî ye. Gava ku em dinivîsin bi vî awayî em dinivîsin. Dema bê de jî gava ku karîger be em bi vî awayî dinivîsin. Ji hev cuda em hêmanên wê bi vî awayî dinivîsin. Min bi zanebûn danî vî derê. Em dema bê de lêkerên hevdudanî çawa bi kar tînin. Ew ê roja çarşemê civînê li dar bixin. Ew ê roja çarşemê civînê li dar bixin. Dîsa lêkera me li vê derê Lêkerekî hevedudanî ye lidarxistin hevano bi vî awayî gava ku em dinivîsin em ji hev cuda dinivîsin. Heval em ê qasekî din em vê demê em ça neyînî dikin qertefa dema bê kêjan e em ê li ser wê bisekinin em ê neyînî bikin lê belê. Ez ê vê nivîsê jê bibim. Di şûna vê de em cînavkên tewandî jî em dema bê de bi kar cînavkên tewandî em çawa bi kar tînin? Hevano di dema niha û demên bê de kirde xwerû bire ser ditewe. Di demên borî de berevajiyê vê yekê kirde xwerû dimîne. Di demên borî de berevajiyê vê yekê kirde ditewe bire ser xwerû dimîne. Îcar dema bê de hevano dema bê de gava ku em cînavkan bi kar tînin ya jî navdêran bi kar tînin, heke kirde û bire ser navdêr bin, em di şûna wan de em cînavkan bi kar tînin. Heke em cînavkan bi kar neyînin jî em navdêran bi kar tînin. Em niha lê binêrin Em wan ça bi kar tînin? Mesela di dema niha de em cînavkên xwerû em bi kar tînin. Di dema bê de em cînavkên xwerû û cînavkên tewandî em bi kar tînin. Cînavkên xwerû dibin kirde, cînavkên tewandî jî dibin bireser. Yan jî em bibêjin em şûna wan cînavkan de navan bi kar bînin. Yek dibe kirde, yek dibe bireser. Em niha lê binêrin. Ez vê jê dibim. Hevala me çi kir? Me li vê derê me ev beş jê bir, bila ev beş bisekine, ji ber ku hê karê me bi vê neqediyaye, em ê hê qasekî din em ê neyînî bikin, em vê ça neyînî dikin? Ev lêkera xwerû, lêkera çûnê ya ne gerguhêz ji me re pêwîst e, bila ev bisekine, em derbasê vê derê bibin. Hevano di dema niha û de demên bê de rewşeke wiha derdikeve hemberî me, kirde xwerû bireser ditewe. Îcar ji ber ku bireser ditewe, bireser yan dibe cînavk yan jî dibe navdêrek. Îcar em niha lê binihêrin em çawa bi kar tînin. Em dixwazin çi bibêjin em ê di nav mînakan de em ê baştir fêm bikin. Bo mînak Keremê Dilşayê bibîne. Binêr gava ku em dibêjin Keremê Dilşayê bibîne ev ji bo pêşerojê ye, ji bo dema bê ye. Li vê derê Dilşa hevalno tewiya. Li vê derê bû bireser qertafa tewangê girt. Ez çima li vê derê behsa qertafa tewangê dikim hevalno? Ji ber ku taybetiyeke zimanê me heye di demên bê û niha de kirde xwerû bireser ditewe. Ez dixwazim vê nîşan bidim. Îcar şûna Dilşayê de Heke cînavkek bûye me yê wiha bigota, yan jî şûna Kerem ew ê wê bibîne. Ew ê wê bibîne. Me yê bigota. Ew dibe kê? Ew dibe Kerem. Wê dibe kê? Wê jî dibe Dilşa. Li vê derê kirde xwerû Kerem bire ser Dilşa. Em şûna wê Cînavkê em bikarbînin ew ew ê wê bibîne. Mînakeke din Serhedê Rêşadî bişîne. Li vê derê dîsa kirde Serhed bire ser Rêşadî. Di vê derê Rêşad jî tewiya qertefa tewangê î girt. Em di şûna vê de em cînavkan bikarbînin em ê bibêjin ew ê wî bişîne. Wî kete şûna Rêşadî hevalno. Em mînakeke din em bidin em ê wan vexwînin. Yan jî em dikarin wiha bibêjin, ew ê me vexwînin. Mînakeke din hevano, ez ê te bigerînim, tu yê min bigerînî. Ev ye ji tuyê cude ye hevano. Li vê derê nekî li cem hev hatiye nivîsîn. Divê piçekî jî me navber bidayê. Em bi vî awayî bi kar tînin. Divê em vê bizanin hevano, vê yekê em ji vê ji bîr nekin. Ev zimanê me de rêgezek e. Di dema niha û demên bê de kirde xwerû bire ser ditewe. Li vê derê jî hevalo me eynî tişt me got, me got ez ê te bigerînim, li vê derê kirde ez im, bire ser te ye, li vê derê te wî ye. Min xwest ez van cînavkan jî di dema bê de em ça bi kar tînin, di rewşa bire serê de dimînin, min nîşanê we da. Heval min ez ê vê beşê jê bibim, ez ê vê nivîsê jî jê bibim. Em ê li vê derê qertefa neyîniyê ne binivîsin ya dema bê, qertefa neyîniyê ya dema bê em ê li vê derê binivîsin. Piştre ez ê hinek mînakên din bidim, em ê li ser wan bisekinin. Ez ê bi taybetî lêkerên ku bi pêşkiran pêk hatine em ê mînak bidin li ser wan bisekinin. Em wan di dema bê de ça bikar tînin, em ê li wan binihêrin. Û piştre em ê lêkerên xwe, vê lêkera xwerû jî lêkera çûnê em ça neyînî dikin, em ê li ser vê jî bisekinin, piştre jî em ê dersa xwe biqedînin. Belê hevalo, me çi kir, me mînakên xwe yên berê me jê bir, me hin mînakên nû danîn. Di van mînakan de hevalo min taybetî lêkerên ku bi pêşkiran pêk hatine min li vê derê nivîsî. Em wan dema bê de em ça bikar tînin? Mesela lêkerên wekî em bibêjin vekirin, dadan, çêkirin, wergerandin yan jî wergerîn, daxistin û vexwarin. Em van lêkeran em çawa bi kar tînin hevalno? Li gorî qayîdeyê me çi dikir hevalno? Me got amrazên dema bê kîjan in? Me çi got? Me got ez dê biçim. Gava ku me behs dikir me got pêşî amrazên dema bê tê ne wisa yek dê piştre me got qertefa raweya fermanî bi piştre jî cînavka kesandinê tê ji bo ku em dema bê bi dest bixin. Îcar di lêkerên bi vî awayî de rewş diguhere. Rewş çawa diguhere hevalna binêrin. Ez ê pencereyê vekim. Binêrin me min got ez ê pencereyê vekim. Min negot ez ê pencereyê bivekim. Yani li vê derê bi tune. Wê çaxê Em wiha fêm dikin, di lêkerên ku bi pêşgiran pêk hatine de bi taybetî qertefa raweya fermanî bi dikeve. Em mînakeke din bidin, Tu yê deriyê hewşê dadî. Heval ev dadan hem mirov agir dadide, di wê wateyê de bikar tînin, hem jî gava ku mirov derî, em bibêjin kilît dike, mifte dike, em Di wê wateyê de bi kar tînin. Tu yê deriyê hewşê dadî. Mesela min negot tu yê deriyê hewşê da bidî yan jî bida bidadî. Me wisa negot, me got tu yê deriyê hewşê dadî. Li vê derê em qertefa raweya fermanî bi bi kar neynin. Bi ya me li vê derê ye. Em ê qasekî din dîsa bizivirin ser vê derê. Em mînakeke din bidin, ew ê mastî çêke. Mesela me negot ew ê mastî çê bike. Li gorî rêgezê hevalno qertefa rewê fermanî divê di vê navberê de hebiya lê lêkerên bi vî awayî bi pêşkiran çêdibin em qertefa raweya fermanî bi kar naynin. Mînakeke din em ê pirtûkê wergerînin. Binêrin li vê derê me got wergerînin me negot em ê pirtûkê werbigerînin. Li vê derê bi em naxin navberê. Em bi vî awayî bi kar tînin. Mînakeke din, hûn ê sepanê daxin. Daxistin hevana li vê derê lêkera me daxistin e. Hûn ê sepanê daxin. Binêrin me negot hûn ê sepanê bidaxin yan jî dabixin me negot. Me wisa bi kar neanî. Di lêkerên ku bi pêşkiran pêk hatine de ev qertefa raweya fermanî bi dikeve. Mînakeke din, Ew ê ava sûsê vexwin. Mesela me negot ew ê ava sûsê vebixwin yan jî bivexwin, me wisa negot. Heval hin herem wisa bi kar tînin. Mesela dibêjin em ê avê vebixwin yan jî em ê sepanê dabixin yan jî bidaxin. Hin herem wisa dibêjin ji bo lêkera razanê mesela ez ê razêm em dibêjin Ji bo pêşerojê dema bê hin herem dibêjin ez ê birazêm. Wisa dibêjin lê em wisa bi kar naynin hevalno. Di zimanê me yê nivîskî de, di zimanê me îro ku rûniştiye standart de em qertefa rawe fermanî bi kar naynin. Bi taybetî ji bo van lêkeran hevalno lêkerên ku bi pêşkiran pêk hatine. Hevalno di kanalê de mijara lêkerên ku bi pêşkiran pêk hatine min vîdeoyek çêkiriye. Hûn Heke bixwazin hûn dikarin wê temaşe bikin. Bi rastî jî hûn ê feydeyekê feydeyeke mezin jê bistînin ez wisa ji we re bibêjim. Heval em niha van mînakan, em van nimûneyan em îcar neyînî bikin. Yanî em her tim erênî neaxivin ne wisa em neyînî jî dibêjin. Em hevokan çawa neyînî dikin? Em bi vî awayî neyînî dikin. Qertefa neyîniyê ya dema niha hevalo ne ye. Mesela em bibêjin. Erênî bi vî awaye ez dê biçim Agiriyê me got. Yan jî em vê dêyê rakin amraza dema bê tenê ê bû jî em dikarin bibêjin ez ê biçim Agiriyê yan jî ez dê biçim Agiriyê. Tu dê biçî Agiriyê, ew dê biçe Agiriyê. Ev dê yan jî ê, dê yan jî ê êdî ser tercîha me dimîne. Em kîjanê bi kar bînin, bi kar tînin. Îcar em vê neyînî bikin heval em ça neyînî dikin? Em ê qertefa reweya fermanî jê bavêjin. Mesela ez ê biçim. Em bibêjin me bi jê avêt me ne danî ez ê neçim. Mesela tu dê biçî em neyê jê davêjin tu dê neçî. Ew dê biçe mesela ew dê neçe. Em ê neyê vê derê binivîsin vî awayî em dikin neyînî. Em dê biçin Agiriyê em bi yê jê bavêjin em neyînî bikin em ê bibêjin Em dê neçin Agiriyê. Hûn dê biçin Agiriyê yan jî hûn ê biçin Agiriyê. Em neyînê bikin, hûn ê neçin. Em vê bi yê jê davêjin, neyê tînin şûna wê, dixin şûna wê, bi vî awayî neyînê dikin. Ew dê biçin Agiriyê, ew dê neçin Agiriyê. Heke em neyînî bikin hevalna. Ji bo lêkerên xwerû rêgez bi vî awayî em bi yê jê davêjin qertefa rewa fermanî, em neyê dixin şûna wê, em wisa neyînî dikin. Ji ber ku qertefa neyînî ya dema bê neyên. Îcar hevalna ji bo lêkerên ku bi pêşkiran pêk hatine rewş diguhere. Em vê neyînî bikin em çiha neyînî dikin? Em niha li vê binêrin. Hevalan lêkerên me erênî bûn, me neyînî kir, me çiha neyînî kir em bala xwe bidinê. Erênî ez ê pencereyê vekim me got. Îcar me neyînî kir, me qertefa neyîniyê anî xiste navbera pêşkir, pêşkira lêkersaz û lêkera bingehîn. Lêkera bingehîn kirine pêşkira lêkersaz li vê derê ve ye hevalo. Ez ê pencereyê venekim. Yan ji tu yê deriyê hewşê danedî. Binêrin me qertefa neyîniyê xiste navbera pêşkir û lêkera bingehîn. Em mînakeke din bidin. Ew ê mastî çê neke. Li vê derê me qertefa neyîniyê xiste navbera pêşkira lêkersaz û lêkera bingehîn hevalna. Em vî awayî bi kar tînin. Yanî gava ku em neyînî bikin em wiha nabêjin, Ew ê mastî Neçêke yan jî naçêke em wisa nabêjin ji bo dema bê. Em mînakeke din bidin hevalo, em ê pirtûkê wernegerînin. Me li vê derê me çi kir, me qertefa neyîniyê ne anî xiste navbera pêşkira lêkersaz û lêkera bingehîn. Erênî me got em ê pirtûkê wergerînin, me neyînî kir Em ê pirtûkê wernegerînin. Mînakeke din hevalno, heke erênî biya, me ê bigote hûn ê sepanê daxin, lê me neyînî kir, me got hûn ê sepanê danexin. Li vê derê qertefa neyîniyê ne kete navbera pêşkira lêkersaz û lêkera bingehîn. Herî dawî hevalno mînakeke din jî em bidin, Ew ê ava sûsê venexwin. Li vê derê lêkera me vexwarin e, me neyînî kir, Qertefa neyînê ya dema bê kete navbera pêşkir û lêkera bingehîn. Ew ê ava sûsê venexwin. Hevalna em hatin dawiya dersa xwe. Ji kerema xwe ji bîr nekin bibin aboneyê kanalê, vîdeoyê li der dora xwe parve bikin ji bo hayê hevalên din jî jê hebe. Heta derseke din bimînin di xweşiyê de.